Dem baş temaşevan hêja. Dîsa bi bernameya Kurdvîzyon ji Washingtonê ji stûdyoyên Dengê Amerîka em bi we re ne. Di Kurdvîzyona vê hefteyê de em ê jimareke raport û hêpêvînên ji Amerîka û ji herêmê ji we re pêşkêş bikin. Silav û rêz. Serok Trump roja Sêşemê biryar da ku çekên giran bireke YPG'ê re bû bi taybetî bo armanca rizgarkirina bajarê Reqayê. Ev yek jî bû sedema nerazîbûna tund ya aliyê Tirkiye û agahiyên berfirehtir di derbarê vê babetê de di vê raportê de ye. Rêveberiya Serokê Amerîka Donald Trump wê çekên giran radestî hêzên Kurdan li Sûriye biket. Li dema Hêzên Sûriya Demokrat ya piraniya wê Kurd nêzîkî hewangeha qaîm ya çekdarên terorîstên Dewleta Îslamî ya DAIŞ'ê dibin. Piştî pêdaçûn û danûstandinên demdirêj rêveberiya Serok Donald Trump qayil bû û destûr da Wizareta Berevaniya Amerîka çekên zêdetir bo Kurdan berhev biket. Her çend e lîsta temama cûrên çekan nehatiye diyarkirin lê karbidestên Amerîka li vê dawiyê behsî berhevkirina topên 120 milîm û topên otomatîkî û maşînên sivik kirin û herwisa gotin Amerîka moşekên erdî bo esmanî pêşkêşî Hesedê nake. Serokî destûr da Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagon hêzên Kurdan yên Hesedê pirçek bikin. Ku ev e pêdivî ye bo piştrastkirina serkeftineka temam bi ser çekdarên DAIŞ'ê de li Reqa. Hêza Sûriya Demokrat hevalbenda Amerîka û hevpeymanan e, hêza bi tenê ye bikarîtin erdê Reqa bi serkeftî û demeke nêzîk de kontrol biketin. Amerîka hêzên Kurdên Sûriye bi hêza xwe dan here bandor û hevalbenda serekî di şerê dijî DAIŞ'ê dimîne. Li dema Tirkiya YPG bi balê Partiya Karkerên Kurdistanê pkk li Sûriye dibîne û bi terorist nav dike. Peyvdarê Koçka Spî dibêjit berhevkirina çekî bi merema bidestxistina serkeftineka vebire li Reqe. Em bi duristî haydarî nîgeraniyên parastinê yên hevalbenda me Tirkiyeyê ne. Em dixwazîn gel û hikûmeta Tirkiya piştrast bikîn ku Amerîka pêgirî bi parastina hevalbenda NATO heye. Enqere dijî alîgiriya Washington û hêzên Kurdên Sûriye radiwestit. Karbidestên Amerîka dibêjin em bi duristî li nerehetiyên Tirkiya têdigehîn û me pêgirî hember ewlehiya Tirkiye heye. Lê pênaçit daxuyaniyên karbidestên Amerîka dilê Tirkiya nerm bike. Cêgirê Serokwezîrê Tirkiye Nureddîn Cankilî dibêjitin biryara rêveberiya Serok Donald Trump derbarey pirçekkirina HSD qebûlî pê nayête kirin. Hevdem digel ragihandina piştevaniya Amerîka, hevserokê PYD Salih Mislim digel serokê Fransa François Hollande li Elysee kom bû. Mijara sereke ya danûstandinan şerê Reqa û berxwedana Kurdan bû. Yanî ev jî wek me gotî di çarçewî îhtîmamê Fransa bi bi Sûriyê û bi taybet bi Rojava hat meydanê. Lakin soz dabû gotî ez yanî bi we re me û piştgirî we dikim û ez rewşê we jî tim tim dişopînim yanî. Li dawiya meha çar a borî firokên leşkerê Tirkiya çendîn bingehên YPG li bakurê Sûriye kirine armanc û Amerîka naçar bû hêzan li ser sinûrê Sûriye digel Tirkiye belav biket. Narazîbûna Tirkiye li ser helwîstê Amerîka wê bibte mijara sereke ya danûstandinên heftiya bêt di navbera Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û Serokê Amerîka Donald Trump. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Di hevpeyvîneke taybet de Foza Yûsuf, Hevseroka Desteya Rêvebir ya Federalîzma Bakurê Sûriyê ji Dengê Amerîka re biryara Serok Trump ya çêkirina YPG nirxand û ew wek gavekî pir girîng bi nav kir. Yûsuf dibêje, Em bêhêvî ne ku bi Amerîka re peyvendiyên xurt yên siyasî jî dest pê bikin. Bêguman yanî ev biryara em li vê derê jî pir bi girîngî şirove dikin. Yanî biryarekî ji bo hem tekoşîna li hember DAIŞ hem jî bi rastî heta niha ev hem hêzên YPG, YPJ, Hêzên Sûriya Demokratîk tekoşînekî dijwar li hemberê hemû van hêzên selefî dan meşandin û mere karibê jî yanî bi Lihevhatina di navberî koalîsyonê û van hêza de serkeftinên pir mezin hatin destxistin. Ji bo jî wekî encama encam mere karibê ji biryarekî erênî û girîng e û em bawer in ku wê bandora wê hem li ser ev hemla ya Reqa bi awayekî erênî wê bê kirin. Heman demê de Di aliyê siyasî de jî. Li gor baweriya me ji bo ev tekoşîn û ya ku ji destpêka ev krîza Sûrî heta niha hatiye meşandin û encamê ku di alanê me derketine wê bi aliyê erênî li ser vê rewşa ya siyasî ya ku di alana me derketî holê jî wê bike. Baş pir caran Amerîka di peywendiya xwe Kurda de her em bêjin di qaliba Hêzên piralî de dima, HSD de dima le ev biryar taybetî behsa YPG dike, Kurdên Sûriyê dike, spesîfîk bi awayekî berbiçav. Ew jî ne balkêş e gelo ku niha Amerîka bi eşkereyî wan peyvana bi kar tîne û ji me jî ve li Washington ew hatibû cih bi cih bûbû ku yanî YPG ku cewhere HSD ye, YPG, YPJ, Ew in hêzên herî bandor. Niha di asta siyasetê de jî, asta belgeyên fermî de jî bi vî awayî Kurd tên behskirin. Rast e, yanî niha em hemû zanin di destpêkirina şerê li hember DAIŞ de bi rastî hêza sereke ya ku serkeftin kirin û gel parast û herêmê me ji li hemberî van hêzên yê herêm yê terorîst parastin. YPG û YPJ bûn. Lê belê mixabin encama van berjewendiyên navnetewî encama zextê yê Tirkî di gelek aliya de yanê ev serkeftin û ev hêza ya YPG bandora wê û tesîrê erênî yê ku li ser herêmê çêkir eveya di zeman de yanê pir baş nehat dîtin. Lê belê ez karim vêya bêjim yanê ev biryara ku Ku îro hatî yanî derketî ji hêlê Serokê Emerîka ve aliyê aliyekî wê wisa jî heye. Yanî Kurd bi rastî jî hêzekî sereke ne, hêzekî stratejî ne di guhertin û veguhertina Sûrî de û êdî hêzekî ku pêwîst e cidî bên girtin, pêwîst e îtîfaq bi wan re bê kirin û pêwîst e bên destekkirin. Yanî ev ya mere karibe ji mesajekî wiha jî Baş e, ev biryar di hemen deme de bûye armanca nerazîbirên tund yên Tirkiyê. Ji xwe Tirkiye ev çend hefte ne, çend meh in bi rastî di hewleke mezin de bû rê li ber vê biryare bigire û wekî tu jî zanî şandeyeke Tirkiyê a niha li Washingtonê ye, bi hefteyekî li vir in, asta bilind e û birêz Erdogan jî hefteyê pêş me tê Washingtonê. Ne tenê Tirkiye û hinek em bêjin derdorên li Washingtonê jî Ji vê biryara nerazî ne bi sedema ku Tirkiye eciz bûye, Amerîka hevalbenda xwe yê dûr û dirêj piştguh dike ji ber ku şerek di navbera Kurd û Tirka de heye. Amerîka yanî bi awayekî tera xwe girîngî nade Tirkiye. Gelo çi ye şerê navbera we û Tirkiye? Hûn bi rastî yanî Amerîka xeletî dike ku piştgirî dide em bêjin Kurdan û hevalbendên Kurdan li Bakurê Sûriyeyê? Belê yani ez dixwazim di serî de veya bêjim. Bi rastî Tirkî di dema derbasbûyî de eger îtîfaqek demokratîk û li ser prensîbên rast bi Kurda re kiribaya, ez bawer im wê niha rewşa Tirkî di Rojhilata Navîn de jî bi giştî jî heta di siyaseta navnetewî de jî wê gelekî baş baya. Yani Dijminatiya ya Kurda tiştekî bi Tirkiyê nade qezenckirin. Ji bo wê jî yanî Emerîka yan di vê derbarê de ez karim bêjim yanî siyasetekî pir rast dide meşandin. Ji ber ku hêzên demokratîk di herêmê de îro Kurd ve temsîl dikin. Hêzên ku bikarin di dema pêş de krîza Sûrî çareser bikin û alternatîf pêş bixînin hêzên Kurd in bi rastî. Ji ber ku hêzê din ne di aliyê leşkerî de, ne di aliyê siyasî de, ne di aliyê proje de, ne di aliyê nirxên demokratîk de tu ew ê wan nîne. Yanî tu wisa hêzekî wan bi vî rengî nîne. Hêzekî pir belav e û ji hêlê hemû kesî ve tê tê bikaranîn hêzên din. Lê belê yê ku umûd yan jî bêjin bawerî çêdike Di hem aliyê pratîkî de wek siyaseta rojane sîstema ku ava dike hem jî di aliyê çareserkirina pirsgirêka de hêza Kurd in û hêzên demokratîk gelên yê ku niha di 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 sîstema ya xweseriyê de û sîstema federasyonê cî digirin gelê Suryan, gelê Asûr, Ereb, Tirkmen û her wekî din. Ji bo wê jî yani di aliyê Tirkî de ez dixwazim veya bêjim. Dijminatiya ya ku heta niha Tirkî kir bi rastî yanê însan nizane çawa şirove bike. Çunkî ji wextê ku şoreşa Rojava dest pê kirî û heta niha. Kurd bi tu awahî tehdît li ser Tirkiyê, li ser sînorê Tirkiyê çênekirin. Heta berova jî sînorê Tirkiyê ji DAIŞ parastin, ji hêzên terorîst parastin. Naxwe belkî anha Tirkî jî bivaya ciyekî ku wekî Sûrî lê bihataya. Yanî Kurda ti carî dijminatiya ew ê nekirî, yanî Tirka nekirî. Kurd heqê xwe dixwazin, mafê xwe dixwazin wekî gelekî vê herêmê, gelekî kevnare, xwedan dîrok dixwazin li ser vê axê bi awayekî azad û bi nirxên demokratîk bijîn û ev ê ya tu zerarê nadi Tirkiyê aslında. Eger Tirkiye. Wezîrê Dervê Rûsya Lavrov roja Çarşemê li Washingtonê bi Wezîrê Dervê Amerîka Tillerson re hevdîtinek pêk tîne. Tê bawerkirin ku bi taybetî her ev hevdîtin li ser şerê Sûriyê ye. Her wiha roja Pêncşemê her du wezîrên derve yê li eyaleta Alaska dîsa bên ba hev. Wexta Rûsya li welatê xwe pîrozbahiya salvegera binpêxistina hêza nazîzmê ya 72 salî dike, wî demî Wezîrê Dervê Rûsyayê bo çendîn hevdîtinan berê xwe dayîbû Washingtonê. Lavrov yê bi Wezîrê Dervê Amerîka Tillerson re bê ba hev, bi taybetî tê bawerkirin ku ew her du yê li ser mijara Sûriyê axaftinek pêk bîne. Her du wezîr meha borî jî li Moskowayê hatibûn ba hev. Li ser Sûriya em bawer dikin ku her du welat jî yên bala xwe bidene wî şerî û rêyên bi domayînana şerî. Di heman demê de jî desthilatdariyeka nû ku ji aliyê xelkê Sûriyê ve bê qebûlkirin. Lê dema em bi kûrî dinêrîn em cudahiyên gelek mezin dibînîn. Wiersboy dibêje pirsgirêka herî sereke pêşeroja Sûriyê û di nav de jî pêşeroja desthilatdariya Esad e ku Amerîka û çendîn welatên dîn mayîna wî li ser desthilatdariyê qebûl nakin û di heman demê de jî Esad piştgiriya xwe bi taybetî ji Rûsyayê stîne. Pirsgirêkek din ya sereke îlankirina herêmek ewle li Sûriyê ji aliyê Rûsya û Tirkiye û Îranê ve û îhtîmalek mezin e ku Tillerson yê bixwaze ku agahiyan di derbarê vê herêmê de bistîne. Wiersboy dibêje ev hevdîtineke gelek giring e. Qet nebît jî Tillerson û Lavrov peywendiyeka xebata bi hev re afirandîne û tiştê here giring ew e ku Tillerson Berî çend hefteyeka bi Serok Putin re hatine ba hev. Hin demokrat dibêjin ew ji bo vekolînên di derbarê rola Rûsyayê ya li ser hilbijartina serokatiya Amerîka hîn xemgîn in û ew dixwazin Tillerson vê yekê bigihîne Lavrov. Ev êrîşek li ser welatê me bû. Rûsya hewl da ku sîstema hilbijartina me ya azad binpê bike. Wan xwest bandorê bidin ser hilbijartinên me. Ev babeteke gelekî girîng e. Ji ber wê yekê em dixwazin nas bikin ka çi çêbûye û em dixwazin hin gavan ji bo parastina welatê xwe bavên. Piştî hevdîtinên roja Çarşemê her du wezîrên derve yê roja Pêncşemê li Alaskayê dîsa bên ba hev. Serokê FBI James Comey ji aliyê Trump ve ji karê xwe hat dûrxistin. Hat diyarkirin ku Comey dema wî ya serokatiya lêkolînên di derbarê gumanên di hilbijartinên serokatiyê ya Amerîka û rola Rûsya ya li ser hilbijartina serokayê de karê xwe baş neaniye cih. Ji ber vê yekê ew ji aliyê Trump ve ji karê xwe hatiye dûrxistin. Her wiha ev yek ji aliyê Wezîrê Dadê ve jî hatiye piştrastkirin. Di tevliheviya bûyeran de rastî gelek caran nixamtî dimîne. Mijarên ku ji bo xelkê xemên rojane ne û pala wan dikişînin, em li gel mîvanên xwe bi awakî serbixwe û bêalî guftûgo dikin. Şopandina rastiyê bi riya parvekirina bîr û boçûnên cûrbecûr, Ew bingeheke sereke ye bi rastî ji bo avakirina pêwendiyekê û herwiha baweriyê li gel temaşevanan. Niha jî çîroka xemgîn ya Mehmet Kaya temaşe bikin ku di dema qedexeya derketina kolanan de li ser bana mala xwe ya li taxa Sûriya Amedê hatiye kuştin û termê wî piştî pênc mehan hatiye dîtin. Birayê wî û pismamê wî daxwaz dikin ku karbidestên herêmê sedema mirina Kaya ron bikin. Qedexa derketina derve li çar taxên Sûrê ji salekî zêdetir berdewam e. Dema şerê nav hêzên pkk û artêşa Tirkiyê li nav bajaran bi sedan sivîl li bajarên Kurdan jiyana xwe ji dest dan. Lê çîroka xemgîn a Mihemed Kaya Di nav qeydên dewletê û yên rêxistinên sivîl de demekî dirêj ciyê xwe negirt. Mihemed 56 salî bû û bavê şeş zarokan bû. Du caran zewiciye. Birayê wî Orhan û pismamê wî Emer behsa çîroka wî a xemgîn dikin. Orhan dibêje demek dirêj navbera Mihemed û hevjîna wî nexweş bû. Lê roja ku li hev hatin, qedexa dirêj li Sûrê hat îlankirin. Odayı kende kaldı. Pismamê Miheme, Emer Kaya behs dike ku çawa agahdar bûne ji windabûna Miheme. Jina wî telefonê me kir got wala Mihemed derketiye û nehatiye. Û çawa derketiye got derketiye got ez ê cixarakê vexim devê derî û nehatiye. Û ev ya dare qatê serxanî newêre derkeve derva. Qatê siya jî cîranê wan e serxanî ye wextê derdikeve jorê li hemberê wî jî hêla Sûrê hêzê dewletê hebûne bawer dikim. Pişt wan jî hêzê wan ê şer dikin hebûne. Û gulek tê li ser çav wî dikeve nîvê ser çav wî dibe û dikeve erdê. İşte burada işte olay olduğu gün bu evdeydi işte. Roja bûyer qewimî li vê malê bû. Meytê wî li ser xaniyê sê tebeqeyê cîranê me hat dîtin ku guleyek li serê wî ketiye. Me ew li wê derê dît. Emer dide zanîn ku ji ber ku li mal xwarin nemaye Mihemed bêçare dimîne, derkeve ser xanê û ji wê derê here dikana cîran. Ser xanê vana li malê bû gede birçî dibe, dibê babo ka nan. Nan tune ye, xwarin tune ye, ser xanê dare li pişt wan marketkê derîkî ji hewşê de heye, dibê li wir tişkî derxim bînim, bira bi gede birçî negihîşt birçîna. Û dare ser xanê, wextê derkeve ser xanê li hemberî wî hêz hene, hêzê dewletê hene bawer dikim hela Sûrê ye li wir e, eger çi pê hat em bi çav me nediye, yanî gulekê mezin ser çavî wî nêvî wî birî ye, yanî ne devançekê ye ne tiving çûçik e, sîlehekê mezin ser çavî wî ketiye û ser xanê wir dikeve û li wir rehmet dike. Piştî çar mehan bi tesadufî cînarê Mihemed meytê Mihemed li ser xanî dibîne. Wenda em çar meh û nîv geriyan, meha pênca de cîranê wan dare deriyê xwe vedike, ewraqê wî keçikê wî ya seqet hebûye, bi du polêsa re dare savcilixê dibê wele ewraqê min li malê ye, dare deriyê xwe vedike derdikeve bînt dikeve ser çavê wan lê nere serxanî cenazekê heye, dar lê nerin Miheme ye. Emer dibêje ew dixwazin dewlet ronî bike ku bê Mihemed ji aliyê kê hatiye kuştin. Ne sawcî ne, ne mehkeme ne, ne polîs in lêkolînê bikin. Em însanê me winda bûye me xeber daye dewletê. Em di wê meraqê de em dixwazin vî însanê me kê kuştiye dikeve holê. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Operasyona rizgarkirina bajarê Mûsilê bi alîkariya hêza koalîsyonê hîn berdewam e û gelek pêşveçûn ji dest lêxistîne. Lê di vê operasyona zor û dirêj de sivîlên herêmê rû bi rûyê gelek astengol tên. Çend êrîşên ezmanî li bajêr xistin û balafirên helîkopter rokêt avêtin cihên çekdarên DAIŞ. Di demekê de xelkê sivîl, grûpên jin û mêr û zarokan ber bi aliyê hêzên Iraqî ve direvin li derveyî Mûsilê. Lê bi hezaran hîn dorpêçkirî ne li navçeyên bin destê DAIŞ. Gelek sivîl birîndar dibin û rastî şerê di navbera hêzên Iraqî û çekdarên DAIŞ de tên û yên mayî bê av û xwarin di rewşeke xirab de dijîn. Xelk ji birsîbûnê dimrin, tiştek nemaye. Av nîne, xelk tîye û ji bîrên tijî nexweşî vedixwin, zarok û jin giyayî dixwin. Bajarokê Hemam li Elîl yek ji wan navçeyan e ku rastî şerekî mezin bû. Ew navçeyên ku wêranî li her cadeyekê tê dîtin. Zarok li ser kavilan dilîzin û mezin hewl didin ji cihên dorpêçkirî birevin. Lê rev ji wan navçeyan ne hêsan e. Em kontrolkirî bûn, eger kesek bimeşiyaba da DAIŞek li dû wî baya. Derfet nebû birevî. Heta em reviyaban Malbat li dû te hebû. Eger tu biçî, DAIŞ dê zarokê te bikujin. Çekdarên DAIŞ bi çekên biçûk û gulebarana nerasterast êrîş dikin li derdora Mûsilê, lê ew rastî hêzên Iraqî dibin, li gor peyvdarê Operasyona Navnetewî ya Dijî DAIŞ, John Dorin. What ISIS is finding is that this force, the Iraqi security forces are more than capable of. DAIŞ di van êrişên xwe de rastî şanên bilind ên hêzên ewlekariya Iraqî tê. Hêzên ewlekariyê li derdora bajêrê kemereke ava kirine ku zor e bête şikandin. Koalîsyon jî êrişên esmanî pêk tîne. Dorin dibêje DAIŞ ne tenê êrişî hêzên leşkerî dike, ew sivîlan jî ji xwe re dike armanc. ISIS continues firing their rockets and mortars randomly into civilian areas. DAIŞ bi awayekî berdewam rokêt û hawenan bê ciyawazî tavêjin navçeyên sivîl û têkbirina çekdarên wan li meydanên şer ne tenê hêzên Iraqî diparêze, belê her wiha xelkê sivîl jî. Her çendî komandarên şer dibêjin dê DAIŞ nêzîk têk biçe, lê rewşa sivîlên Mûsilê roj bi roj xirabtir dibe. Li rojhilata Mûsilê ku ji DAIŞ'ê paqij bûye, jiyan dizivire asta normal. Lê rûniştvanên vê derê jî tunebûna pêdiviyên bingehîn gazincan dikin. û daxwaza peydakirina xizmetên bingehîn dikin. Aliyê çepê bajarê Mûsilê li gelek cihên giştî wekû bazarê Nebî Yûnis û Cada Zuhûr û bazarê Taxê Cezaîr û gelek cihên din jiyan wekû caran vegeriyaye ve û xelkê sivîl dest bi kar û kesabeta xwe kirîne. Di geriyaneka Dengê Emerîka de bo cihên giştî yên aliyê çepê Mûsilê xelk wesat dane xuyakirin ku niha Karê wan wekû berê vegeriyaye ve bi tenê xizmetgozarî wek pêdivî nehatîne dabînkirin. Tenê me divêt mûçe pête belavkirin da ku pitir ev xelkê herekê bike ji ber ku tu zanî li serdemê DAIŞ'ê çawa bû û jiyan niha gelek sext e. Av car cara têt me av û kehreba divêt. Çi tiştekê dî me nevêt. Rewşa ewlekariyê niha gelekî baş e, ev jî bi himmeta hêzên ewlekariyê, heşt û Wezareta Berevaniyê ye. Ev bazara Nebî ye, xelk ji gelek deveran tên vir. Aramî heye û kirîn û firotin û maşallah hat û çûyî jî heye. Spas bi Xwedê. Hemî tişt hene. Ez şîreta li awaran dikem. Hemî vegerine ser malên xwe, bi tenê me kêşa av û kehrebayê heye. Jiyan gelek ya xweş e û aramî ye û hemî tişt hene. Şêx Ebid ku yê Bernyasa li taxê Nebî Yûnis, kurê wî yê heft salî hate kuştin bi destên çekdarên DAIŞ ji ber ku navhatî xwe radestî wan nekiribû û dibêjît fere xelkê Mosil harîkariya hêzên emnî biken da ku jiyana wan bihête parastin û êmnahî ya berqerar bît. Yanî la xewf ba'de l-yewm. Tirs ji niha pê ve nîne û eger em tirsan dîsan dê polîs êne kuştin, serbaz dê êne kuştin û rojnamevan dê êne kuştin. Gelek birayên me yên rojnamevan li Mûsilê hatine kuştin û cihê daxê ye ji ber ku her yek beramber ewana diînat. Ez ji wan mirova me kurê min yê hatî kuştin ku temenê wî heft sal bû û fermana girtina me belav kirin. Hemî evê çendê dizanin, kes bila netirsin, çiku çi tişt nîye ev gence jê bitirsin. Û her kesê DAIŞ'ekê bibînit û agahdariya layenên emnî neket, ew bêşeref e. Li piraniya deverên aliyê çepê bajarê Mûsilê jiyan weko berê vegeriyaye ve, belê xelk wisa dene xuyakirin ku ew derdeseriyên serdemê DAIŞ dîtîn tu cara nahêne jibîrkirin. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mûsil. Pêşiya sê salan 276 keç li Nîjeryayê ji aliyê rêxistina teror Boko Haram ve hatibû revandin. 82 keçên van piştî du sala hatine rizgarkirin û ew kes ji aliyê serokê wî welatî ve hatine pêşwazîkirin. Ew 82 keç li roja şembê hatin azadkirin piştî danûstandinên dûr û dirêj ji bo guherîna wan digel endamên Boko Haram. Serok Buharî sefera xwe bo Londonê ji ber kontrola saxlemiya wî paş xist heta bi xêratina wan keçan biket. Ji pêş hemû gelê Nîcîrya ve ez dixwazim beşdariyê di kêfxweşiya we de ya dayik û bab, ya xizm û kesûkar û heval û hikûmeta Brno ya vegerandina azadiyê ji bo we dikem. Keçên hatî rizgarkirin bi zerîpûşa anîne bingeha leşkerî li Bankî ya nêzîk sinûrê Kamêron. Piştî kontroleka saxlemiyê ew bi firokeyê birine Abuja. Nûnerekê serok li firokexanê pêşwaziya wan kir. Hûn bi xêr hatin keç û xwişkên me. Em kêfxweş in ji bo vegera we. Pir kêfxweş in û her welatiyekî Nicîrî divê îro xem û azerên xwe ji bîr bike û ji bo we kêfxweş be. Hûn bi xêr hatin. Yek ji wan qîzan destê wê şikestî bû û êka din piyê wê birîndar bû. Hemî zor mandî diyar bûn. Jiyana wan li demê girtinê de êş û azarên wan rave dike ku çawa ew kiç birçî mane zêdegawî li wan hate kirin. Li hindek rewşan de jî jimarek ji wan kiçan li gel zarokên xwe wek dayik vegeriyane û behsa çîroka xwe kirine. Çawa reftarên xirab yên destdirêjiya seksî li hember wan hatine kirin. Dûra 300 keç ji aliyê Koma Îslamî ve di Nîsana 2014 de hatin revandin. Lê bi dehan ji wan karîbûn ku birevin daristanan berî ku mîlîtanan bigihin cihên wan. Revandina wan qîzên nûgehiştî li seranser cîhanê bû sedema nerazîbûnan. Deybavan û bizavkaran komên çalakî ava kirine ku givaştin li ser hikûmeta Nijêrya bikin ku ji bo azadkirina wan pitir hewlan bidin. Nêzîkî 20 ji wan di cotmeha borî de hatin azadkirin. Divêt hisêba hemî kiçên hatine girtin bête kirin û bizav berdewam e. Îro em gelek keyfxweş in ku me 82 ji wan hene. Bi hev re 106 keç heta niha yê hatine rizgarkirin û em dê berdewam bîn li ser daxwazên xwe ku hemî bi nav malên xwe. Bi texmînî Boko Haram 500,000 kes kuştine û pitir ji 2 milyon kes ji dema heft salên şer de bê şûn û war kirine. Bi armanca damezrandina xîlafeta Îslamî li Bakurê Rojhilata Nîjerya. Niha jî em vê raporta taybet ya hunerê temaşe bikin ku hunermendên cir bi cir berhemên xwe yên nûjen pêşkêş dikin. Okay. Temaşevaran delal ew bû Kurdvizyona vê heftê ku me ji we re pêşkêş kir. Em bi hêvînê ku bername bi dilê we bû. Nêrîn, rexne û pêşniyarên xwe bi rêya e-mail, Facebook û Twitterê ji me re binivîsin. Heta careke din bimînin xweşiyê de dem baş. Bimînin xêr û xweşiyê de dem baş.